Hebû tune bû. Di nav çiyan de gundek hebû. Ji du xelaya heft salan li wî gundî bi tenê dayikek pîr û kurekî wê hebû. Kurik çend caran hewl dabû ku pîra dê jî hilde û ji gund here. Lê dayika pîr nexwestibû gundê xwe bihêle. Rojekê ji ser banê wan kevirek kete xarê. Dayika pîr li ber dêrî rûniştibû, xar bû û kevir hilda. Lê mêze kir, miz da û li ban mêze kir ji ku ketibû gelo? Kurê wê ku di rex re derbas dibû, dest avête zendê. Jê xwest ku bila kêvir dayne dewsê, bila xaniyên wan xerab nebe. Kurê pîrê dema diçû avê bîne ji bîrê, dît ku bizina kel ji ber derê hewşê ji birçîna bêcan ketiye. Êdî gidikek jî li ber derê wan nemabû. Erê, ji bilî çûyînê rê jî nemabû. Neçûna diya pîr û ew ê jî wek bizina kel dê rojekê bê can biketana. Êdî ava bîrê jî miçiqîbû. Kurê pîrê êvarê dest bi tivdarekan kir. Bi biryar bû dê biçûyana. Lê ji dayika pîr re qet tiştek negotibû. Nedixwest ew bi ber xwe bikeve. Dema ku dê çivanga dawî bizviriyana û gundê wan ê ji pêş çavan winda bibûya, dayika pîr Belîfê destê xwe avête erdê û niçande kurê xwe. Dema kur ji bo Belîf şûnda zivirî, dayika pîr bi qasek be jî car din tîna dilê xwe şikand. Gundê wê dê bibûya xewna şevan. Tu tiştek di ber de nediçû. Xazî niha tî û birçî bûya lê li gundê xwe bûya. Mirinek jî hebûya bila li gund bûya li gel hezkiriyên xwe serê xwe bida ser axa sar. Bi rojan û bi şevan rê çûn. Li qaşên asê bi mirinê re rû bi rû man. Emanetên mayî yeko yeko ewan terk dikirin. Belîfê dayika pîr ji dest şiqitî û çû. Dema gihîştin serê çiyayê zer ew gundê ku mezina behsa wê kiribû xuya dibû. Xelas bûbûn. Kurê wê dayika pîr ji ser pişta xwe danî berê wê da gund. Dixwest ew jî çavê serê xwe li wê bedewiyê bibîne. Lê na. Dayê! Dayê bêdeng bû. Emanetê dawî ew kevrê ku ji ban ketibû bi tev xwe anîbû. Ax! Welat goristan be jî li ber dilê mirov pir şîrîn e, pir.